Belê temaşevan û bînerê me niha rastiya ku ji dîmena de temaşe dikin bi stranên Ey Kurdistan Kurdistan navê te çi şirîn e bi van stranan bi van diroşmeyan dayikên gundê Endîwerê yê ku dikeve bajarê Dêrikê de rastî jî xwarin çêkirin ji bo koçberên Efrînê yê ku ji ber rastî jî bi diroşmeyên Bijî Yekîtiya Gelê Kurd Bijî berxwedana YPG YPJ rastî jî xwarin ji bo koçberên Efrînê amade kirin. Koçberên ku ji ber êrîşên hikûmeta veguhêz, ji ber êrîşên çeteyên girêdayî dewleta Tirk ku berê xwe dane Dêrikê xwarin ji bo wan amade kirin. Em dixwazin ha rastî çend peyamê dayika bigirin. Rastî jî bi dirûşmeyên wan rastî ya dê dema baş be. Yani we îro xwarin amade kir ji bo koçberan yani wîn çi peyamê didin îro di vê demê de? Xwedê em gelek keyfa me tê. Em arîkariyê koçberê xwe re bikin. Û tişta bê milê me jî em hazir in. Belê. Belê adî hûn çi peyamê didin yani rastî jî ku îro di vê demê de ku çeteyên hikûmeta Sûriyê çeteyên hikûmeta veguhêz biryara qirkirina gelê Kurd dane û bi sedan em bêjin bi hezaran koçberên Efrînê berê xwe niho îro didin bajarê Dêrikê. Wîn xwedî çi peyamên îro we xwarin ji bo amade kir we niha ji we re şand di vê demê de peyama wek gelên Endîwerê wek dayikên Endîwerê çi ye? Em bi gelê xwe re ne û em bi şervanê xwe re ne Em bi Kurdistana xwe re ne, heta nuqtek xwîna me heye em ê bi wa re bin û em ê li pişta wa bin û bijî Kurd û Kurdistan û bijî gelê Kurd û bijî Yekîtiya Kurd û bijî roj Rojavayê Kurdistanê. Belê. Heta xwe rastî jî yanî belê bînerê me peyama gelên Endûyarê bi vî rengî ye. Ya dem dixwazin yanî we îro xwarin ji bo kî çêkirin, we çiqas xwarin çêkirin, ev xwarina we îro çêkirî têra çend kesa dike? Têra 100 kesa dike me mubadere kir jinê hara me me ti kes pê vegirê neda. Me jinê harê me hemî Komîna hara we. Komîna hara me me şixulê 20 kesan e em me xwe da hevdu me giradê xwe kirîn û me anîn çêkirin û me hemiya tev de weke we dîtî welê bi keyf û bi eşq û Saeta hemiya jî xweş û em gelkî keyfxweş in. Saeta we xweş gelek spas. Belê bîner me rastî jî peyama dayikên gundê Endî werê bi vê rengê ye. Dibêje rastî jî îro erkekî netewî ye, îro erkekî exlaqî ye ji me tê xwestin ku di vê demê de em hemû li pişta şervanê xwe bin, em palpişt bin ji şervanê xwe re. Her wekî ev koçberên Efrînê yê ku ji ber dagirkeriya Tirkiyê, ji ber çeteyên hikûmeta veguhêz Koçber bîne berê xwe dane bajarên bi ewle yê Rojavayê Kurdistanê. Îro erkê we yê netewî û exlaqî ye ku xwarinê ji we re çêbikin û her tim li pişta we bin.